Kurdî zimanê me ye, zimanê Kurdî ew taca me ye, şîrîn û xweş e ber dilê me ye, nava dewran û ji esl û fesla em ê tim hebin hebûna me ye, nava dewran û. Zarok biçûk in jî û ziman jî ne nihê li ser wan. Ziman zanin dêm bikin û biştexilin û bikin. Ema çi ji wan re lazim in nivîsandin û xwendin. Çilo binivîsin, çilo bixwînin. Ava çem zelal e. Za la la. Pernekî, pernekî ji bo min şaş nivîsandine. Ava çem. Çem. Ava çem. Zela la. Em her şaşikî heyî de. Abdî. Donna ewelî ava Rosene. Wata wata nîsan ya rast. Wata wata nîsan ya. Di vir de belkî rojek tenê di heftiyê de ew zehmet bi ji wan re ji bo belkî ji bîr dikin. Ew belkî zehmet bi ji wan re. Ana ê ku hinekî mestir bin yanî yaşê wan emrê wan ji bo mestir be. Belkî zûtir fêr bibin zû. Alan nabana. A Lan. Çanda rast nîsandiye wisa xwe bikin. Bijî wata wata rast nîsandiye. Gelekî baş e. Gotina xwe ya me çi ya? A gir a gir a kî beka. Peyre ga peyre çi tîp tê kî zanê? Ge e e tîpa ya ya beskok e a ge. Tîp hejmar in ev tişt tê wan e yanî hêdî hêdî dest pê dikin. Ew jî tiştî ne hindik e yanî baş e vaya. Wek dibêje çêtir ji tinebûn ana. Ez gelka nas dikim ê ku zû de hatine îro ê gêk zane bi kurdî jî kurdiya wana şikestî ye. Yanî çûkanî hatine vir ya li vir çêbûne yan ew dinare kurdiya wana şikestî ye yanî xweşik nizanim biaxivin jî bi kurdî. Ana ê mezin ê ku mezin bi Ew jî nivîsandinê fêr bibe, xwendinê bixwînî jî baş e, ema ê biçûk bi rastî gelkî ji wan re muhim e û gelkî ji wan re lazim e ji bo ku dûrî zimanê xwe nekevin û ji bîr nekin yanî. Ez dibêjim her kes ku karibe zarê xwe bişîne cihê van korsa ku bi fêr bibe û zimanê xwe ji bîr neke, ew neke tiştekî gelekî baş e. Weka Muhammed gotî roja ewil heftê de. Şemî. Roja dua me gotiya. Kurdî de çar demsal hene. Demsal tê dibin fasl. Her demsalekê çar meh tê dibin. Bêjin binivîsin. Em hene û zimanê me heye. Zimanê me nasnama dîrok û hebûna me ye.